Temaşevanê hêja, bîrê xweştevî, xwişk û birayê hêja, temaşevanê Kanala Rojava TV li Rojava û Kurdistanê û hemû cîhanê, em xweş li hatin xeleka me nû ya Derd û Derman li ser Kanala Rojava TV. Îro xeleka me taybetî li ser dermana û ser dermansaziyê ye, wek erebî dibêjin sînaya dewaiyê. Mêvanê me Doktor Yawar Îsmaîl e, dermansaz e, karê xwe li bajarê Qamştikê ji sala 1985 ve. Kerem bikin em doktor re guftûgo bikin. Xêr û selamet hatin Doktor ser çav. Xwe bidênasîn xelk hemû te nas dike bes tu xwe bidênasîn. Doktor ez xerîcê Sedelê me Camea Şamê de sala 85 beşê sinaat dewayê çêkirina dermana. Finans kir şewa ji 88 de ser karê xwe me heya niha. Ji ewla krîzê de ji heya niha û ji berê ji me heya niha istimrarî kiriye. Înşallah em karin xidmetê ji xelkê xwe re bikin. Carna hevalê min li karmendê ê tunduristiyê dibêjin dibê stûnek ji a stûnê ê derman saza Doktor Yawar. Daîma ser karê xwe yî û li duyem re ştek naçê bê got lê mezîn bê got bîn. Doktor dikar Sî pîroz e baş e. Sax be. Yani dikar de xasan seydelî mefrûd seydelî li ser karê xwe be. Te nas kir çawa lê ino ey xelatak di derman de di wesfê de mişkile ye. Kes tune insan xelat nabe bes wexta ku kontrola dixtor û a seydelî li ser hebe wê şixul bimeşe. Ji vê qaîdê de ji roja ewil de min seydelî ji 88 vekirî heya îro Ez yewmî li ser karê xwe me û alîkarê min jî seydelî ne û lawikê min seydelî musaeda min dike û alîkar jî me re dikin û qeder em karim karin xidmeta xelkê bikin. Tu re belkî divê di xelat de jî yanî ji aliyê zagonî ve jî lazim e ê dermansaz ser karê xwe be yanî. Yanî bê Erê ekîd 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 yanî ehyanen gelek mişkile hene heta di xwendina wesfê de di danîna derman de te nas kir çawa. Divê seydelî li ser karê xwe bû. Heta xelk jî mirtah in. Niha xelk wexta tên ba min zanin ku textor mewcûd e, çi hebe, irşadat û yanî seydelî ne esil te derman bide û bifiroşe xelkê. Te nas kir çawa? Divê ev dermanê însanê bê, nexweş e, zanibe çilo dermanê xwe bi kar bîne, kînga bîne, mideta wê çi qêsê yê, çawa yê, te nas kir çawa? Bi qeder îmkan nexweş fêmkirin bide. Ji vêna dibîne ev karê seydelî ya. Zelek seydelî divê ser karê xwe be. Yanî kar heta xweşik bimeşe Divê sêdirî mewcûd be. Wekî beşê herî zehmetî di tenduristiyê de ne kontrola dixtor e, keşfa dixtor e. Ê beşê herî herî zehmetî ew dermankirin e, derman e. Diktor. Derman cihê xwe de be û bi rasterast bistîne nexweş. Derman e. Lê niha derman li ba me em dibêjin takî zirav di nav derman û jehrê de heye. Talama dermanê tu bi cir'ê muteqeyid tu cir'a xwe xweşik distîne, dermanê te yû îstemala îna wek got dixtorê îna jêr Wesifandî bimeşîne dermanê. Ema wexta ku tu cir'ê ne mezbût pêk bîne û zêde be û midayê kêm ya zêde be, tu fêdayê tune be ew derman dibe ji her jêr ye. Torê ew digotina gelêrî dibêjin dibe çi derdekî heye dermanê nekî heye. Ew çiwa te ya neke ew tê carna xwe tê ew dema korona ew nekî çêbû. Piştî demekê dermanê jî derxistin. Dixwazin ser vê de hej şirove bikiribin. Doktor tê bi erebî dibê li kulî da dewa yanî bi têr meselokek felsefî û û dînî bes em ji canibê tenduristiyê û textoriyê bistînin eva ya wilo me dixe beşekî din çilo beşeriyet û yanî marîfeta textoriyê û ilim çi qeysî li pêş ketî yanî berê salanê di berê nexweşîn hebûn digot taûn xelk ji pê diçûn mîkotok wana derdiketin derman jêr dibînin ê ku niha afaqê ku mezin û mecalê derfetê ku mezin vebûne Ser çi nexweşiyê ku dermanê netinin dixwazin dermanekê jê bijîn yan ebhasê alemî ser el cînata dişewilin ser DNA dişewilin te nas kir çiya ji bo ku nexweşî yanî helek ji nexweşiyê re bibînin dermanê pêşketin tên hebe yanî der mîsal kişter bêjim di wextê korona de wek niha ku te pêk anî di wextê korona de luqah muhim bû te nas kir çiya luqah cihaz tune bû Beşeriyet giş pê ketibû. CSK Ekber Merkez Ebhas di Musula wana dişewile Luqahata de. 8 milyar dolar û nîv ser ev hesa datînin. Yanî ev meseloka hanê. Derman ne bi hesayî tê derman. Ne bi hesayî tê yanî şixul jêr divê, kar jêr divê, îxtîbar jêr divê. Çawa ku beşeriyet li pêş ketî ji bo helekî ji va êşa bibînin. Lîzarek dibê li kulî daim dewa. Ême dewa û mustemir jî. Te nas kir çawa nexweşîn neh derdikevin û dermanên neh jî bi nefs wexт derdikevin. Tu namê tiştê pratîk li cem cem welatê me Rojava. Em dixwazin yek wek behsa derman ew jî derman peydebûna we çawa derman hemû cem tu peyde dibin. Doktor li Sûrî di derman febrîqê ku li ba me ne yanî zêdeyî 105 110 febrîqa hene. Li welatê Sûrî. Li welatê Sûrî hinek jê girtin zerfê krîza Sûrî wana de piranî wana mewcûd in. Dermanên Sûrî teqrîben serê 92% 91 giştê xetandin sinaetê Sûrî. Têra milet kê bêje. Çi li ba me tune doktor îstîrad dikin dermanên ku Sûrî nayê senaandin mesela dermanên seretanetî, loqahat, musûl, tenaskir çawa, meyahat dem tiştê ku sinaeta wan li vir tune be em ji derve îstîrad dikin. Taybet hene ew divê ji wana kibin. Ew ji derve têne wana alemî tu şerîkatê xas muxtasib wana hene yani her kes dewleta loqahê Loqahata çêke mesela ne hez dewletkar albomîn çêke te nas kir çawa. Bes ême ke sina'a dewayê sinaetek pêşketî û tev di va zirûfa jî di muraqebe. Te nas kir çawa yanî mexbera me yê Wezaret Siha aîdiya Cama Erebî giştikî ye. Te nas kir muxtebereyek û mezin di mintîqê de ya a me ye. Te nas kir çawa yanî heta diwelê Erebî. Hêdek dermanê me aktîv in tê can nexweşiyê me pêş wek derman nema aktîv weke berê. Derman Di aktîvîteyana em aktîvîteya wan zanin teban ev derman e û li Sûrî giş mecmuat hene, piranê gelek şerîkat hene. Dibînî ser xelkê yanî wê xelkê wê dermankî bi te bê ka doktor ji vê dermanî bidim min. Te nas kir çawa belkî ew şerîke tune be, tu bê şerîkak de heye, ew ya dibêne ez bûyê baş. Wê fabrîkê xwe dixwaze. Wê xwe dixwaze. Qenaetin şexsî ne yanî. Te nas kir. Giştî dermanê ê welatê me. Dermanê te, dermanê me. Baş in, çalak in. Fealiyeta xwe. Bandora we weke berî baş e yanî. Se'ra xwe doktor. Yanî îro se'ra dermanê Sûrî tev zerfê xelkê zehmet e bes dermanê Sûrî ji dermanê xelkê giştika erzantir e. Piştî ku bi dolav hat girêdan û piştî vê ez mame yanî heta bûyê nêzîkî se'rê Hindiya û dermanê Sîniya. Gor dewletê dora me hê erzantir e. Yanî niha di mentiqê de hawirdorê me giş dermanê Sûrî çima dixwazin? Dermankê erzan e, dermankê paqij e, dermankê feal e. Tu niha bijî min ê behşa beşê dermana beş beş kim. Min ser dermanê vê antîbîyotîk ev dermanê û xelk bijîn hebî likî hebata wan nakî. Ew karî nakî çawa ya çi şêtê tijin xweşar hene. Doktor mişkilak li welatê me heye yanî antîbîyotîkê ku îstemal dibe antîbîyotîk dinyê kişkî îstemal nabe. Her însan bi kar dibîne. Bînema li derve welatê Ewropî li Amerîka wana kişik wesfayî dimnê hidûd de. Mişkila antîbîyotîk çi ye doktor? Yanî divê qeder îmkan Em zanibin bê antîbîyotîk çi ye, dê kînga îstemal bike. Yanî tiştek gelekî muhim de heye doktor, di cisim de bakteriya nafîa heye û bakteriya mirda heye. Ê baş û ne baş in. Ê baş ê baş ne bakteriya ku nexweşiyê çêdike û bakteriya ku menaetê çêdike. Ew ku menaetê çêdike giş zan di meîdê de ye. Wê yek bê wê derman îstemal bike. Te nas kir çawa? Hebê îltîhabata. Tê bîaxî tu çi roj ber xwe îstemal bike. Te nas kir çawa? Erê meselen Tê îstîmal bike tê rehet bibe. Te nas kir çawa? Bes bi nefs wext zerarê wê naheye. Divê dermanê de antibiyotîkê Taban giş divê wesfê tıbbî be. Derman jê sevek te ser testa bide. Te re pêwîst e. Ew ew ayatê iltîzamê bike pê bide. Ema wek dermanê am doktor yanî ez gelekî nesihetê li xelkê dikim. Min ya axî derman wilo ebesî nestan. Derman divê zane be doktor bê çi distîne, tu kînga distîne, wextê wê çi qeysê yê, çend roj in. Te nas kir çawa? Fitre muhedde û şiklê yêna muhed yani. Tu nikare walla her derman hat yani ha li ba me meselen darec in walla yek grîpê ket ya ber'um ket antibiyotîk dixwaz. Tê baba nexweşek feyrûsî sed hebê iltîhabata bixwe fêde nake. Xêrî wê jî doktor yani antibiyotîk dê ku mişter got istimala tu bakteriya nafîa Mikrobê baş laştikî dikujî. Dikujî min heta cisim namî. Yani tu îro mumkin îro tu hebek menî ezîtro ezîtromaysîn tu hebekê bixwe tu berê bi sê heba rehet dibû. Te nas kir çawa? Bi istimala dirêj belkî tu bi deh elba rehet nebe. Çima li muqawema cisim xwe diewînî muqawema ke ku muqawema wî dermanî bike. Te nas kir ev çi alîkariya dike? Bakteriya nafîa. Wexta ku bakteriya nafîa tu bi istimala derman zêdebûn dikuje Nema fedil te dike. Wekî bakteriya pîs jî ke muqawemeyê çê dike jê re. Nema derman lê. Lîzalek a gelekî a gelekî muhim. Divê derman tu kînga kar. Kînga bixwe, tewcîha wêna wek textor ji te re bêje, mudeta wêna te nas mudet gelkî muhim e diktor te nas kir çi hene gelek xelkê me hene wê elbak hebek iltîhab bixwin du roj eradî wî baş bûn ha dev ji derman qeriya. Heta mik roj eştê derkeve ji binî ka. Yanî xwe tu zane dibê muqaweme li ser nexweşê. Tiştin jî hene diktor mesela niha îlacên jî hene îlac mesela te ha amlobakter qirha me'dê te nas kir qirha me'dê he sîstema wê de divê tu çar roja îstemal bike. Ne kêm û ne zêde. Weka 14 roja bi kêmanî divê tu îstemal bike. Tu here di roja bixwe tu dev jê bixere çi nabe. Hema maltiyê diktor îlaca bi kêmanî di meh e. Yani derman çênabe tu derman biqetînî. Çênabe çar meh şeş heyv caran ye. Çênabe tu bê tu divê tu cirayê zanibe, divê tu midda wê nazanibe, divê tu istimala wê nazanibe. Eva ya gelekî muhim e. Lîzalek li ba me hinkî fewda istimala antîbiyotîkê heye. Turan hemên ez te mesela gel gelê me gelek car diçine dermanxana û derman ji ber xwe dibin. Em dixwazin çi derman çê dibê bê bê dixtor û çi derman heye çi nebe bê dixtor be. Diktor niha yani el seydeliya xwe te nas kir tiştin jê am hene. Weke çi ne got Yani mesela antibiyotik yek ji te re bêje wala lozatê min dibêje tu dermanek iltîhaba te yek dibêje wala ez dikoxim bes bi nefs el weqt jî eşwaî çê nabe diktor. Yani ewelen nexweşê ku li bê ba te divê tu zanibe emrî wî çi qeysê çi dermana dixwe çi nexweşî pê re bin. Yani her tiştek jî dermanê heye. Mesela ji te re bêjim wala yek tê dibe wala camê Emrê na meselen 60 sal e. Ka şiraba kuxkê din. Tu nikar raşik şiraba kuxkê mezin a bidê. Ne doktorê dît doktorê. Ne ne vaya doktorê vaya mumkun şekir pê re be, vaya mumkun dext pê re be, vaya. Dil bê mumkun ji dê ne kuxkayê. Te nas kir çawa divê tu zane be nu meselen evaya şekir pê re be tu nikar her şirabê kuxkê bidê divê şirabek nebatî bidê. Şekir pê re be bi nefsa wextê dûlo dê. Zarok divê emrê zarok zane be heyat zane bi cirayê nabe. Tu zane doktor gotê Tecawuza ciraata dikin. Tiştê jê niha gelekî basît li ba me ne. Mesela wek şirabê kuxkê. Te nas kir? Kî bi? Wela ka şirabê kuxkê ji layê min re. Tu bê xê layê te emrê çi qeyse yê? Çi pê re yê? Te nas kir çawa? Divê tu zanibê yanî xasten doktor di îstimalatê wa de di cirayê zêde bûnê. Di cirayê zêde bûnê de di dermanê tehessus de, di şerabatê kuxkê de ku cira zêde bûn mesela deqatê dil zêde dikin. Te nas kir çawa? Bandorê yani asarê istimalakirina derman bandor giş lê xuya dibin. Te nas kir çawa? Heta nek dikevin nobatê serah diş dermana de te nas kir. Lizalek dermanê ku tu bide ke seydelî divê tu derman kê amin bide û tu nas bike ê ku distîne ji bo çi distîne û kînga distîne û çi dermanê dixwe û çi dermanê naxwe. Xwe ya baş in doktor ew dîtibû doktor raştenivîsî bêje. Ne wexta got doktor raştenivîsan qet'an tu multezim wîna re gotin nexweş fêmkirin bide bi istimala derman û mudeta wêna û tu kînga bi kar bîne. Ema li ser desta em şer bêjin wek OTC divê tu bi hezer bide. Yani kê hat ka em sekinkê bidime te em sekinkê bikê meidayê tehmûl nake. Belkî heta stamo jî nexweş kezeb pê re bêne baş bî. Belkî niha dext pê re be tu dermankê bide dexta wî na bilind bike. Yani divê tu nas bike ku dermanê munasib tu bide. Lîzalek wexta ku sedî li ser karê xwe be zanibê çi dide. Tu re em ser mijara dî mijara tê miletê me hemû di hişmendiyê me de bû No ê dermansaz bo dermanfiroş yanî ê sedî duyî bes derman difiroşî. Te got ê te kere te sinaet dewaiyê bû yanî. Doktor karê min sinaet dewaiyê. Ser tiştên Doktor ez ê rolas ya dermansaz derman çê jî kê ji taybet ji ê çerm re ji ê krêmata re ji ê Doktor yani xeltatna xwe çê dikin sedî. Yani sinaetê dermana de doktor heta ê go mewcûd jî Seydelî niha mesela ez seydeliya xwe di roja jî hatim ez dermana çê dikim. Em kîjan dermana çê dikin doktor? Dermanê ku mewcûd tune be. Yani mesela dermankî kortîzon, dibrobitazon, merahim sed heb hene. Bes dermanên jê hene sulasî ne murekkeb in. Te nas kir çawa? Ez çi dermanê ku li seydeliyê tune bin, ew ehyanen dermanên murekkeb in. Mesela dermanê piranê dermaniya Sinfek tê de, dermanek tê de, du derman tê de, muşareket kir, mudad fitr, mudad iltihab. Vê tevhedû kin lazim e jî. Ême ehyanen em li sedeliyê çê dikin, pênc derman, şeş derman jî em dixin nav hevdû de. Çêkirina dermanan doktor bi giştî yanî. Kî cida derman em çê dikin? Dermanê ku eyara wî natine bi, dermanê ku sinfî na li sûkê tine bi. Yanî mesela ji te dibêjim, yek sedefiyê pê re ye. Kortîzon. Tevdî dermanê ê çerm, krîmat û ê nexweşiyê çerm. Em ê me pirê terakîba em ê cildiyê çê dikin. Em terakîbên dijî çerm. Yo bela lûka ji bo wî vet ihsas nefî. Vana kiştikan çê dikin. Heta. Giş giş em çêdikin. Yani ez li sedeliyê ez çi dermanê ku hebe ku mewadê wana hebe ez çêdikim. Û piranî wana yani cehdê xwe şexsî mewadê way ewelî me hazir kirine. Yani li sedeliyê bi xwedê belkî te dît li ba min yani zêdirî 30 sinfî em çêdikin. Kînga em çêdikin doktor xwe ku derman tune. Yani misalek ji te dibêjim. Yani niha kortîzon sedafî yê di egzîma muzmin de kortîzon te tê bide erê jê dibe niqta esarê yê nahê sor dibe cil tenek dibe çi de mesela ev zaroke tu nikare kortîzon bide zaroka her kesî nefsa eyara got du mezna eyara wana sabit mesela dêrmova dêrma 0.1 propionat ê me em çi dikin doktor Kînga wexta ku em merahemê kortîzon çi dikin wexta ku bi eyarê sivik be. Em çilo dikirin doktor em wahid bilmiyê sivik dikin em dikin 70% esasê derman ew mesela merhem be vazilîn be krem be em kremê dikin esasê nade wexta em dikin 37 maneyê na em cirayê na gelekî sivik dikin. Ev cira dalan sûkê tune ku heya em çê dikin. Ha tu ji nexweş ne taybet carna hûn ji war çê dikin. Eh taban û ê am hene doktor mesela heta şeqat li jên dermanê bizmara dermanê belalûka dermanên egzîma hene hene doktor mesela egzîma ehyanen mecmuat hene çar pênc dermana heye istimal dikin yani qetran nebatî kortîzon gelek Belkî hemû ji wan cana li wan vê têkî çêkî ji wa Doktor evana divê tizane be yani her kes derman bikare ez derman çêkim yani derman giş ciraatê wana hene. Te nas kir sahan tê zani bê bi cira vîna çi hek textor şe şande bi wesfe cihaz eslen eyarat li ba te hene. Te nas kir çawa û heta tu jî ehyanen ehyanen gelek derba tên ji ba min dibê wela meselen ev terkîba hanê me ji filan kitêbê derxistî ew filan textorî dayî me. Ewra yanî bingeheke zanistî heye yanî got esas ilmî jê heye. Esas ilmî esas ilmî her kes nikare derman kî çêke. Doktor niha ji te re bêjim wela dermanê belalûka li ba min esîd kolokyum kolodiyum. Kolodiyum got cirayê nane mezbût û diktor dideyne ser û tev şewitîne. Behreke li ser cîkî Divê cihê nexweşiyê bi xwe be. Divê cihê nexweşiyê xwe be. Sinaet di vir de doktor. Ne her kes kare derman çêke. Bi xusa got tu zane bi tu zane derman çêke. Yani niha li ba me kolodiyum doktor. Kolodiyum sê murekkebî ne. Asîd laktîk, kolodiyum asîd, asîd salîsîlîk. Ji bo çi kar têne? Ev em ji bo zewaidê lehmiyê û belalûka wana têne. A bizmar her kes nikare sinaet bike. Tu wana hevdû xwe cem'e. Bes wexta ku zanî bi tu çi tê xinav çi de û tu çi hazir bike tu nas kir çawa. Yani zanebûn ji sinaeta nade. Der niha ku tu bala xwe dibînî ku ubatê berê ku ji me dihatin Ubatê reş der hundirê plastîka de nexuyayîne. Ê me wexta got çê dikim dixim şişê belor didatînim ne min evayayî. Ev derman evaya min çêkirî xuyayê bê min çilo çêkiriye xuyayê zelal e xuyayê teresibat tê tune ne. Wexta got teresib tê tune doktor cira wê dixeyire. Zelek derman ehem şî îltîzam ciraat. Û bi nihayê destûrê Yani sinaeta derman de du destûr li ba me ne. Destûr li edwiyet îngilîzî, British Pharmaceutical bi îngilîzî dibêjin û ya Frensî. Te nas kir tu îtîmad bike ciraetê wana gor wênayî ema tu ji ber xwe ve tişti ne yani. Te nas kir çawa? Ine xala ev di dermexana de taybetî cema hevîn yani ew parastina derman hefza wan nakî. Doktor ez ê parastina dermana tiştî ji te bêjim. Ji mal jî jî û ji dermanxanê jî û ji xwe jî û xelk jî bê çilo hefz bikin. Yani ha li derman cê zerfê munasib çi ne cewekî ku rutûbet lê tune be, rihnî lê tune be. Te nas kir çawa? Rihnî û rutûbet û herareta zêde û herareta zêde. Te nas kir evana hersî dermana xira dikin. Te nas kir çawa? Heta xilas nebû jî ki ew. Xilas nebû jî. Doktor derman ne esil tarîx e. Esir hifza wê nayê. Divê tu zanî bi çilo hefiz bike. Li ba me li seydeliyê teban cemdandina zêde jî Frêzer jî derman xera dike. Ne ji hemû dermana re. Na na frêzer bi zat xera dike. Li zerek derman beradeyê ku dermana hefz bike, dermanê ku hefz jê lazim in. Meselen luqahat, albûmîn, glîksanat, meyaat dem, te nas kir çawa dermanê hormonî evana şurtê wana meselen ji pênc heya deha divê dereceya heratê be. Divê berade qeşa li wan axî. Divê beradeyê me yê seydeliya ne beradeyê ku wek ê mala ne qeşa tê hebû li binî be. Vê berade ser hewa be. Ser hewa be. Yani zen hat bala xwe bidil sedeliyê li berada me mufesele. Tename dît tenê Ser hewa tenas kiçe ser hewa. Ev derman ma. Pênc heta 10 baş a. Ev derman derman nazik ne hemû derman. Eh taban eh. Wek muşter got çi gelekî muhim e rihnî dûrî rihniyê be dûrî rutubetê be û germa zêde. Û germa zêde eh. Li malê xelk divê çilo hefz bikin doktor. Li mal xêrî va şirûta yani. Malek cewê na divê caf be, ziwa be. Divê ritûbet tune be, divê rehnî tune be, divê nekekî germ be. Te nas kir çawa? Ez çi nesihetê li xelkê dikim? Xêrî wê diktor li mal mişkilak de heye, divê derman dûrî destê xelkê be. Dûrî destê zarokê biçûçe. Te nas kir çawa? Li carek sêdeliya ku li biçûçik biçikê bilind deyne û xeta wê na hebe reş sere be. Ehsen hifiz ji vê nare. A gelekî muhim jî diktor tê de wexta ku tu dermanê xwe dixist sêdeliyê de her derman divê îba wê nade be. Her derman ku tu îstimal bike. Îca nexweşiya ji kartona kartonayê te vê jî. Divê di kartona wê na tê de be, îstimala wê na tê de ye, çîka wê îstimala wê tê û tarîxa wê na tê de ye. Îbwa bera di hundirê elba wê na de bin û di hundirê sêdeliya te de be. Divê dûrî kî de be li malê, divê divê dûrî mitbexê be, ritûbeta wê na gelek û divê agir jî heye û divê dûrî hemama be. Serşok divê dûrî wan neke, ji bo hemama avê. Ehsen şirût Hefz ji wana ew in. Li malê yanî nesîheteke ji xelkê re ey derman şiklê na bixeyre heta ku emrê wê na jî hebe ew derman divê bê sekinandin. Te nas kir. Ehyanen dermanên jê li ser refkan e tu nizane. Te nas kir mimkun sala ser şûyê. Wala hat bîra te te nas kir çawa ez îro musekin kir hûn tu lê biner divê tu berî tu lê biner tarîxa na biner tu îstîmal bike. Ev nesîheta min ji xelkê re ye. Tişkî dê doktor ya gelekî muhim li malê yanî nesîhet ji xelkê me giş dikare. Zarok dermanê zaroka divê diya wan e ya bavê wan e ya yekî zanim di wextê munasib destê xwe bide. A gelekî tişt yanî gelek hewadis mer çê dibin yanî mesela yekî îxtiyar tê emrê na 70 sal e. Deh dermana dixwe. Umeya dem خافض ضغط تناس كر شوا طيب موسع وعائي تناس كر طيب ابي اختيار هاني انسانك بري اختيار ما يعني حتى تناس كر في المال زانبه درمانا بدفانا تناس كر شوا يعني خاصة اختياري ما تناس كر شوا والله لو كان درمان بيجمع في درمان هنا مخصص بين هنا على بالنا نجهز هنا دكتور حر حبك دخني او اروكي تناس كر شوا حر حبا وينا جوا حبا بس ايه انا الاوروبا بكارتين لقرقيك البام انا درجه بس البام نصيحه خلقي مره انه اي انسان درمان زاروكا و ايه مزنا دي خورت آه ايه مزنا بشكل خاص ايه زاروكا ما قوي دي او باب وايه بدون بس ايه قوي اختياره دبي يك جمالي تزانبه û zane bi dermanê na bi kar bîne û kînga bixwe kînga nexwe. Yanî gelek hewadis tê ba me. Meselen meyata zêde dixwin, hebê dixtê zêde dixwin, te nas kir çawa? Tu dibîne cerahî tecawuz dike. Ev vana giş tedîl dikin. Tu zanî ku em li esarê canibî niha ku dermana re biştexilin piştî ku îstimala derman gelek esarê wê niha ne û gelek mişkilê wê niha ne. Lîzalek yanî nesîhetek ji xelkê me re ino gelkî li vê meseleyê miqate bin. Tu rev caran dijî ji tê vê vê pêla dawî derman bihat bû. Hineka jî derman cih xwe gelek li mal kom kir. Ew nakê kingî ew derman xilas dibê wek bijîn expiry date. Û ew nakê expiry date rast wilo ye weke weke nivîsîne wila tişekî bazirganî ye. Di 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 sinaetê derman de te nas kir ey derman ey nesîhet ji xelkê. Çênabe Derman tarîxa wê na ser nenivîsî be. Vê ser bê wekî. Yanî heta got kartonê veke li ser zirfê heba tarîxdaniyê. Xeyrî kartonê ser hindu. Ser hindu şûşe diktor. Niha şûşe li ba me tên te nas kir şûşe emir li ser heye. Şiraba kuxkê di xeta wê na tu veke ji xeynî ji kartona derve xeta wê na tarîx heye. Di hene xweşa jî hebe. Di eva ye e. Yek tirsi got derman biha bi dermanê xwe şor xezinan xem nakin. Emrê derman Dirêj yani kêmanî Hala hala saki du dua du sal belki du sal. Du sala sê sala jî yani xelk şikin. Tabii berk yani heb dua de heye me tablet. Erê erê yani qeza me ego ji xwe kirîn ji bahabûnê tirsiya ye te nas kir çawa. Yani bikir ji xwe bes divê li emrê nam qate be te nas kir çawa. Wek mişter got doktor yani. Mesela nexweşî ego derman ji were her tim heye ê dil û ê şekir wa. Ji xwe nexweşî derman ber nexizên yani. Ê ne nexweş bê ji xwe ne hewce dermanê bixezinî. Ê bi xwedê xelkê xezinan yani kî ji war lazim be ji ehlê war lazim be dixezinîne çima îro sibe biha bike bes dermanê me zû dibiha nebûyî doktor bileks yani niha dermanê me erzantir ji berê bûyî çima berê telî firqa çara hebû serê 28% ji xelkê me distendin ji mistewdaatê dermana ev 28 niha me lexwe kiriye. Yani niha xelk her derman erzantir bû ji berî serê 28% erzantir bûye. Te nas kir Hemû derman, hemû kêm. Hemû derman. Durê sûd hate vir. Hemû derman giş derve tê, dervê mihafazê tê. Te nas kir çawa? Tu dema sa te got ji dervê cema rojava tişek heye fabrîkê dermana wat. Doktor hewl din tişta şê Doktor yani niha hinek dostên jê kar dikin. Xwe yê min şexsî projak me heye. Mele Fatê dermana giş me hazir kiriye. Bes Mele Fatê taban heme tiştê ya me fir'ê sinaî te nebas kir şan. Yani fir'ê sinaî şî doktor şampoat in, merahem in, mutahirat in, te nas kir çawa, bexaxat in, te nas kir çawa. Melefê wana min giş hazir kiriye. Derfete kerê li vir a çê bike xwedê got. Doktor ma tu seydelî bi, ixtisasê te bi, tu zanibi. Bo xesenekî wek me got xebra wî terakimî Sinata derman sehl e doktor. Yê ku zane be sehl e. Ema tu îro tu me'melekê ve ku tu têxî destê xelkê dixwe li bişuxulin. Ne kar yanî me'mel tu çiro ser seydeliyê ser xwe doktor dê te li ser wêna jî bisekine. Her tebxe çi qesî li hevketê çi xerê paqijiya wêna teqîma wêna û şirûtê ku niha datînin doktor di wizaretê de yanî berî ketina nîzam de min kar kiribû ku ez dest pê bikim. Şirûta hîn jî zehmettir dikin doktor. Ew li berjewendiyê xelkê ji xelkê re çêtir e wî yanî. Ez ji xelkê re çêtir e teban. Yanî mutahirat am hûn karin kar bînin, merahima giştika kar bînin. Ev dermanê te gotî ev çê dibe dermanê êgir kî zehmet û dilê we belkî derfet nebê cem çê bibe. Doktor yê me sinayî ye. Çê nabe ez derman çêkim. Te nas tê dermana çêke tê terxîsa Dermana çêke. Te nas kir çawa? Terxîsa dermana şikleyî û terxîsa sinaat li mewad kîmyawiyê şaneke. Mewad kîmyawiyê çin wek niha got mişteri gotin te nas kir çawa? Taban ez jî li vir li mentiqê yanî tişkî wadeh tune yê te nas kir em binde zagon qewanînê guneh derkevin ê sismar derkevin te nas kir çawa? Ji miamila re yanî projeya min cahiz yanî. Şebe tişekî baş e ji min re jî xwe. Û doktor heta niha li seydeliyê jî yanî te nas kir tiştî jî heram got ji derve bîne te nas kir yanî ya bermengena çi qêse yê tinê bilmiyê bermengena te xeltayê di deqeyî eyo zîn çi qêse wahid bilmiyê tinê bilmiyê ya wesat mayî ya wesat mayî. Bo zinê qiyar bikin yanî sinaeta derman ne gelekî zehmet e doktor bes divê yekî zane bike û zane bi derman çêke. Mutahirat ji xeyrî febrîqa ku ez difikirim ku çêkim pirê wan li ser deriyê çêdikim yani. Yani eyozîn, kuhûl yûdî, eyozîn mayî, eyozîn te nas kir çawa? Bermanganat. Ne hacetê got here ji derve bîne ya qatin tirî zerfek fitrakê li ser me hat. Yani fitrakê li ser me hat bermanganat sûkê tune bûye. Ya textor ji bo xwedê bermanganat kir. Ya bermanganat çi were ez ê ji wer çêkim. Ji wê çaxê de yani ez sedeya xwe ez ê ku ez çêdikim ez difiroşim. Dora hem bêne ser dermanê evê av weke şerabata weke sîromata wa ew ji bo ew parastina we çawa ye û çêkirina wan ke derfet heye na. Doktor sîromat xetê wa li halê wan e. Tu bixwazî ji ser qala tefsîl ji ser bişenim. Û şerabat dibin siya memelê derman heye. Wek mişter got Ji hevdu cuda ne. Cuda ne. Senatê kîmyawî wek niha mutahirat û merahim wana bexaxat, şampoat evana ser hesab kirin. Mecered madde dermankî dewayî tê têkevê çi nav diçêke. Lîzelek şerabat eva ê muamelê xas bi dermanan e. Te nas kir çawa yani tu nikar şerabekê li sedeliyê çêke, tu nikar qetreke sedeliyê, tu nikar sîromekê li sedeliyê ke çima doktor no mesela niha çav Yani divê di xurfê eqîmê de be. Xurfê eqîmê îro esasê muamela ye. Te nas kir çawa sîrom, te sîromekê muamelê nehma av û te xwê xist nav dî hate şekir 5 sedî xist nav dibû sîromê sikrê. Vaya divê mewadê ê texrîşê tê tune bin, divê molidat herara tê tune bin, bîrojîn tê heraratê bîrojîn. Divê bîrojî tê tune bin, divê mueqem be, te nas kir çawa bîrîya tê tê nebe. Yani evana sinaetek zehmet e, bes yekî got zane be. Lizalek niha xurfel eqîmê yani bingeha muamela ye. Te nas kir çawa sîrom lê no xurfê eqîmê doktor gelek sinaeta ye zehmet e. Divê xurfa ki mueqem be heta ê got kevê jî. Ameliyatê herî ameliyatê dir jî kê Ji xurfa ameliyata jî divê paqijtir be. Xurfê ameliyata mimkin doktor التهابك gemarek ser pê te şî tu destê xwe çi destê xwe diheqimîne. Bes yê me xurfê eqîmê Sedê heta niha oda wana jî xaricî yani sedeliyê got muşref li ser sinaeta wêna ji derve di kontrol dike. Yani heta ketanina hundir de pişt camê bi lê kontrol dike. Pişt camê ko dike lê no gelekî biha ye û gelekî deqîq e. Tu namê ser behsa dermanê ê nexweşî taybet dikin. Te yek ji wan e ki te behsa ew dilopê çava kirin. Ew wextê jan divekin piştî çiqasî xirab bî? Ne doktor yani li vir li ba me hesab kirin wexta ku me'mel çê dikin û gor mewadê tê dixin tê wana qetirê çava û minasebe yani sinata waş hemişî zehmettir e doktor. Xwe tu behsa kir me tanî grama. Sinat yani madde esasî tê de yê. Nas kir çawa madde esasî. Derman û mueqeme gelekî. Mueqem bes ev mueqemê na ev ê ku derman dixin nav de. pH ya lazim e. Divê pH ya wê qetrê gor pH çav be. Tu tê xet hena tu tê ba te wala doktor ev qetra çavê gelekî şewtan. Te nas kir çawa pH yê ne mezbût e. Lê sinaeta wê çi doktor em jê dibê mewad hafiza. Dê hîfazê ser sebatiya derman bike di hundirê qetrayê de. Ji bo xerayê jî nebe. Û ji bo xerayê jî nebe. Te nas kir çawa? Lê no pH go bixêr mimkin derman jî xera bibe di hundirê wê de. pH zêde be mimkin tadêl çav bike. Lê sinaeta qetrata memnû e yani li seydeliya. Yani ha maalesef hinek çê dikin jî yani bes ebeden ne gelekî. Tu nameyên ser de dermanê vê penceşîrê cem ev nexweşî me penceşîrê li taybetî Rojava ku caran derman pêdê nabe ji wara. Ew ji kom pêdê dikin ji wara ew çi Doktor yes şexsê ez xwedî mistewda bûm ez wekîlê mala Me'tûq bûm. Mala Me'tûq 28 şerîkeyê ecnebî li bawana bûn ji Dumnê di Pfizer Farmasiya Te nas kir ev eşher dermanê seretanî û ekser derman nisba wana serê sifî sêdej intaj li alemê îro. Me du sal hevkar anî di vê krîzê de sekinî karê me. Sekinî karê me. A gelekî muhim ji me re çi ye doktor wek me ji te re got hefza wana. Evana heta ku tarîx li ser bin doktor. Te nas kir çawa? Eksperî de derbas nebû bêjî kê tirsê ku xirab. Wana. Lîzalê ku xta ku me'melê ji me re dişand yê varê digot şahin derket sivê sivê saet heft Li bedê wê derê bi got wê tê xwe beradê de bi beradê xas dihatin. Dê bi şev hat wese ji bo hînîk bana. Yê min şexsî ez dermanê seretaniyata de nema dişixulim. Piştî ku min wekalet girt çima doktor lêno neqla wan ne mezbût e. Yani can heta derman Neql yani ha mesela berê haciz hebû haciz hebû ê firqa ne çarda bû ji bo navê na belkî pênc şeş roja derman diman. Ê derman divê havîna hatî pênc deqa Derman xira dibe. Derman xira dibe te nas kir çawa. Lîzalek ser peydebûna wana doktor Sûrî giştikî de di vê ezmê de ji dermanê Ewropî dermanê baş di dinyê de şerîkatê wa li ba me bûn. Te nas kir çawa li Sûrî û kalatê wiha bûn ew jî ji cumlê ez ji cizek ji wê nabûm. Yê dûrê piştî ku ev krîze çêbûn qulifan di dermanê hindî. Ev jî xaleke wilo belkêş e. Qulipan derman çima dermanê hindî erzan e û xelkê jî nema firot wana. Xweşiyê me jî kê dibêjin dibe min dermanê me hindiyan îranî belkî derman tê ne ku em daetê şirketa şirket dibêjin belkî tirsin bandora kêmtir bê. Ne ne yanî ha mezinbûn febrîqê ku di alemê de ê ku çêdikin dermanê seretanî marûf in yanî. Farmasiya Pfizer, Roche te nas kir. Belkî 50 sal 60 sal vî karî dikin. Doktor wexta heya got dermanekê ji dikin bi milyara lê didin got heya çê dikin, heya got cir'a wî na nas dikin, heya tesîratê wî canê wî nas dikin. Dermanan taybet in gelekî yani. Dermanan taybet dikin. Ev şerîkat bes ji me re ji xelkê me re biha ye. Te nas kir çawa? Li serek hikûmet imkaniyatê wana tune bûn çû çû dermanê hindî anê. Te nas kir dermanê hindî şûna wê na doktor bes fealiyeta wê na wek vana yanî qetan yanî e. Yê muhim ji me re doktor Rojava niha belkî beşek qismek Nexweşxane ya girêk e ya heyva sor. A heyva ku sor çêkiriye ez hêvîdar im ku qeder imkan ji xelkê re biemînin. Dewan di riya ve Ne ji derve be, di riya wa re be ya di riya munezemata re be. Lê ev dermanê ku tên bi şeklekî nîzamî tên, bi berada tên, berada dikevin, tên dikevin beradatê. Heyat ba seydelî beradê de Sehl e. Ema ku tu ji derve bikire, wela tu telefонê ji ji Helebê re veke kafî dermanê ji min re bişîn û ew birê de xera dibe. Tiştekî ne dirust e, ne Lîzalek a dirust muhim ku xelkê me saeta wan a xweş yanî çi qey dikarin bi xidmeta xelkê me bikin li vê de gelekî baş e. Bes divê gelekî yanî li vî canibî miqate bin ino neqla derman bi neqlekî. Tevkî nexweşiyê pencişî de nexweş ne yanî derman biha û nexweşiya wê jî giran e gelekî. Nexweşiya wê jî giran e biha wan. Lêzalek evaya niha mesûliya îdara me yanî îdara me jî qeder imkan karibe alîkarî xelkê bike danbûna derman yanî ez. Hayva sor dibêjin bi hinek hene bi can Walla heyva heyva yanî doktor tu çi qeysî derman peyda bike. Xelk jê pir in. Hinek kêm bin. Derman hinek kêm dibin hinek zêde bin bes tiştê ku tiştê karê ku kirine yanî di qenaeta min de kareke gelekî baş e. Xêrî wilo ji doktor jî yanî xelkê me yek însan nexweş e divê here Şamê tu zanî zerfê ku tu ji vir here heya Şamê xelk çi qeysî Bêhtir nexweş teab in. Yanî bêhtir nexweş dikin xelkî niha pêr herin û roj û nexweş bi xwe tehemûl nakin ji vir heya vir. Lizerek niha dixtorê me elhemdulillah çar pênc ixtisasatê çêbûne û va ev merkeza hanê çêbûye. Ez hêvîdar im karim xidmeta xelkê me bikim. Xant xelkê pê li şêrê ne bes ew nexweş ehlî wî pêr nexweş in. Tu em ê mijara bi nexweşî de dermanan distênin cewaneke alerjî çê dibe tehessus pêr çê dibe. Taybetî ev antîbiyotîk wana kê carna ê Doktor nexweşiyê dikujin. Alerjî çi ye? Wexta ku menaeta cism wêna qebûl nake. Girêdayî bi kesî ve. Bi girêdayî bi kesî ve û bi girêdayî bi dermanan ve. Dermanên jê bêtir alerjiyê zêde dike. Te nas kir çawa? Dermanên jê heye a min. Bes kes tune yanî kar xwe biparêzin ji alerjiyê. Alerjî derman e derman te xwar ey erad çêbû eradê alerjiyê çi ne doktor? Hebê sor in, xur e, çi ne peqilk in. Te nas kir çawa? Ewane eradê wan e mecered ey însan dermanekî bixwe ew erad lê derketin divê vî dermanî bisekinîn. Ji got derzî Muracaa doktor be. Testê çêke derzî bi vextî warê çêke. Derzî divê textîbarê çêke û doktor derzî yani heta di nefsa sinif de ehyan di nefsa memelê de mesela tu rozifleks bistînî te îro xwe xwest hesp der çênebû. Ne? Te piştî saleke dî tişta lazim bû te dîsê bikire Mumkin wê şexê bi terşê bibe. Û ehyanen şexs penselîn dixwe tehes pêr çênabe. Piştî fitrakê penselîn xwar dirî tehes pêr çêbû. Lîzalek îxtîbar muhim e. Û li malê. Xela giring e. Tu yani hekekî antibiyotîk standibê berî salekê, du sal e. Cak dî ji te re pêwîst bû, cak dî testê ji xwe re çêkî çêtir e. Eh teban. Xasten werîdî doktor. Lê werîdî. Rayê xwîne Werîdî doktor ji xeynî va eradê ez dibêjim li qirkê dixîne. Wexta ku li qirkê dixîne wezeme qirkê çêdibe, ixtinaq çêdibe. Ne hûn dibêjin. Sedme teeq bi erebî dibêjin yanî sedma hesasiyetê. Evaya evaya mumkin here mirinê yanî. Bes derman û heb alerjiya wê na ne wek a derziyayî. Derzî xasten wexta ku sîrom vekirî û reh vekirî be yanî deqakê mumkin nexweş têke sedmê de. Bes li malê ey însan ku derman xwar tiştek xerîb bû muracaa textorê xwe bike. Doktor di xelkê me de ey erad çêbibe li ba te li malê ji dermanê te tê muracaa textorê xwe bike. Heta ne muracaa seydelê bike. No doktor min ev derman xwar alerjiyê min çêbû. Te nas kir çawa? Li ba min niha em çilo dikin doktor? Mesela nexweşek li ba me îro Rosiflex bir. Te nas kir çawa? Piştî nîv saetê hat got doktor min îxtîbar çêkiriye tehes mir çêbûye. Em jê çilo dikin? Em ser kaxetekê pelekî datînin û ev nexweşê hanê bi sefalosporînat bi Rosiflex tehes pêr çêbû divê hûn nedinê. Divê nexweş zanibê û ji xwe dixtorî Em jî didin nexweş dibêjin xelkê wexta rokê derman dan te bêla bine ez va dermana tehes mir çêdibe. Min kaxizka xwe ji sor çêke ev dermanê ji mir çêke. Taqetek adî be ser navîn em ser nav dînin dermanê got hesê pêr çê dike em datînin. Tu niha ser rewşa wê ya dermansaza piştanê gel ev karê wê ê rojana û nexweşa re dixwazî behsa wê jî kê ji me re bikî. Ji kîja alî yani? Ji aliyê ke nexweşa ve ji aliyê hinek tên feqîr pirê canek tên nîvê reştê dibin dibê per mir nîn. Ha doktor wilo hene. Yani nexweş wedayê iqtisadî ke wedayê xelkê dibirin nexweş mşekel in. Te nas kir çawa? Nexweşek bê heqê derman pê tune. Nexweşek tê nîvê wesfê dibe. Nexweşek tê dibe. Zahîra li ba me a got ne tebîî yek çi ye? Ya tecmîlê û dermanê cildiyê ne. Yani ev keçikane bên wesfa emeliyata û sîromata bi 150 hezarê ve mumkin 400 hezarî krêma û merhema bibe. Nas kir çawa? Du de merdin. Du wir de merdin di vêna de di vêna de mesela. Ca dibînin halê xelkê de yanî gor zerfê xelkê û hêviya min ji îdareyê heye yanî îro maaşatê xelkê hindik in yanî em hêvîdar in ku ji war zêde bikin. Yanî qeder lemkan karibin derman xasin dermanê bizmin ji xelkê feqîrê bieminînin. Îno çi qeysî seydeliyek hek baş be min ne ser xwe diştexlim ey seydelî yanî ku xidmetê weqeyên xelk giş xidmetê dikin yanî bes doktor seydelî nikare seydelî nikare programa xelkê feqîrtî û derman hel bike. Wexta ku merakezê me hebin te nas kir çawa muesesatê me hebin te nas kir tu dermanê muzmin tu dermanê penceşêrê dermanê silê dermanê luqahata wexta ku tu baş xelkê re peyde bike Ew ji navendên hat Turatê navenda û navend niha pir bûne mişkilak mezin ji xelkê re hel mişkilak mişkilak mezin xelkê re hel dikin. Ê navenda ya nexweşiyê ya şa zirav ya sil. Ew ji dermanê wan ke bê pere ye. Bê pere ne doktor taban. Tu niha te xelat dawî behsa ev krîmatê ku ji xelk tewtî xwişkê me pêk tênin. Krîmatê û zêde li rûyê xwe dixwe ji bo yî xweşikbûn ji bo tecmîlê wan. Tengî behsa vê jî kir şolê kurtasî. Doktor di di merahem ey merhem gote bikire divê doktor zanibe. Tu ji ber xwe çênav istemal bike. Wela ev dermana ye û di hemî dermanî ji de. Çênav tu wela ev derman filan kes pê baş bû istemal bikim. Wela ev krêm hevala min istemal kirî ka ji vê nabidime. Evaya karê doktorê xisayî ye. Te nas kir çi her merhemek Beşerak mueyen jê lazim e. Te nas kir çawa? Kemiyak mueyen jê lazim e. Divê evaya karê textor e. Lê ew ji lê mezîn derman, ne lê mezînê xwe. Ke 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 derman te nas kir çawa? Û xelk menê niha îro gelekî pêk tînin merhema wan hemana. Ev merhemana divê muraqebe kirin, kontrol. Yên niha çi ser bêjim tiştekî gelekî besît e te nas kir çawa? Merhemê rokê. Merhemê rokê xelkê me xasan welatê me tirî welatekî germ e pişkî havîniyayî ne. Ne hema te here û bê karo be merhemekê rokê bidim. Ew jî pîvanê wê nakê hene. Ew jî pîvanê wê ne hene doktor niha jî erê. Xêr wê niha mesela em didin wana em dibê tu derket ber rokê de tê dojê xwe bide her du saeta tê bikerirîne. Sê, çar derba, pênc derba heya gotu Heta li ber tavkê. Heyat li ber tavkê. Bes ev heya doktor niha gotî dirasatê gonê derketine li ser merahema tu tu ez karê febrîqê sinahê dikim. Meşakilên gelek mezin doktor evana heta kemawat eweliyê proksiproton ê ku mawadê wa ye esasê bin teresibê heta di xwînê didin. Yani niha mesela tu merhemekê di wejê xwe dide kemiya wê nazê dide saz dibe heta dikeve xwînê de. Û terakimî çêdibe yani wek ji ji ba bi niktê wek ereb dibêjin sahilekî ji ê Miami Doktor Şeab Mircanî ye vê got hundirê behrê derdikevin. Dîtin got dewibin. Dîtin sebeb çi ne? Got ma deh got di krêma şemsî de ye. Lizalî krêma şemsî doktor niha heta li FDA doktor çi dinesihînin piştî taban FDA Emrîkan di bi erebî dibî nizam cudê wel xîza li ser hemû tişî şixulîne. Te nas kir çawa niha dirasatê FDA û dirasatê FDA alemiyên mu'tebir. Tu çi qeşî dermankî derxe Ewropî û pêşketî yê ku FDA ser tune be doktor. Yani niha GMT codê Kenediyê di sinaetê de ne. Ev mamela hanê febrîqe codê Kenediyê aniyê ne. Hat go FDA ser bê ma tu ev derman. Ev ya nameşê go FDA çi malên û FDA doner hene ser muteberreîna doktor meselen ser milyon însanî ser 100,000 sal 200,000 însan ser 300,000 însan. Ser dîtin ew derman baş e. Ev derman mumkin istimala wê na edrarê wê canibî ye. Lizalek niha ê di merahimê şemsî de Cir'atê zêde teweccuha Amerîkana ino qedr el imkan cir'ê kêm bin. Yani mesela niha li ba me mesela spî ya ana sedê sed gelek e. Te nas kiribû tu gelek derva ji istimal bike gelek be wexta ku hat terakema ku xwîne dibe dibe edrarê canê me şirak ji ser çêke. Doktor em hatine deva programa xwe dixwazine gotina dawî ka çi şêrê te ji nexweşa re ne? Nexweşê me xelgiş Teqeyîdê bi wesfa textor bikin û telîmatê seydelî bikin. Ev derman mustemir e yanî meselên mustemir e ne mustemir e tê çend roja îstimal bike. Merce'a esasî textor e, seydelî jê alîkar e û divê zanibe pêk bîne û divê zanibe xwî dermanê xwe xweşik hevz bike li malê. Em gelek spasiya te dikin, saeta te xweş. Ser çava doktor. Gelek spas doktor ya saet xweş. Temaşevanê hêja bînê xweştevî em wilo têne dawê programa xwe ya derd û derman. Serkan Rojava TV îro xeleka me taybet li ser dermanê bû, dermansaziyê bû. Mêvanê me Doktor Yawar Ismaîl bû. Heta xeleka nû ya derd û derman bên di xêr û xweşiyê de. Dewam binê xweş bi xatirê we gelek spas ji we re.